Dema xweş be bînerên hêja îro heftê kanon 2021 ji rojan roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêşên li seranserê cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja li sinorê welatê Ukraynayê 175 hezar leşkerên Rûsyayê hene. Ev leşker ji bo derbasbûna xaka Ukraynayê tenê li benda fermana Serokê Rûsyayê Putin in. Di demeke wisa de Serokê Ukraynayê Vladimir Zelenskiy berê xwe da eniya hêzên li herêma Donbasê, Koşka Spî jî ragihand ku di rewşeke dagirkeriya Rûsyayê bo Ukraynayê de wê hilbijartina wan ya yekem ne destwerdaneke leşkerî be. Di demekê de ku li sînorê navbera Ukrayna û Rûsya bi sedhezaran leşkerên Moskohayê de Serokdewletê Ukrayna Vladimir Zelenskey serdana eniyên pêş kir. Wezareta Serokatiya Ukrayna di daxuyaniyeke nivîskî de parvekirî de ragihande ku Zelenskey li herêmê nîşaneya dewletê daye pênc leşkeran. Zelenskey ji ber parastina xaka welat leşkerên li eniyên pêş pîroz kir û kêfxweşiya xwe ya li gel wan anî ziman. Слово має президент України. Serokê Ukraynayê beşdarî merasîma pîrozbahiyê ya li Xarkovê bû. Di merasîmê ku li meydana Mihailvîska ya li Kîvê hat lidarxistin da li bajarên cuda yên welat merasîm hatin lidarxistin. Jepên Humve yên ku di hêzên çekdar ên Ukraynayê de têne bikaranîn hatin pêşandan. Roja hêzên çekdar ên Ukraynayê ji şeşê Mijdara 1991an ve her sal tê pîrozkirin. Tevgera Moskoya li sînorê Kivê di roja Wezareta Parastina Amerîkayê de bû. Tevgera Moskoya li sînorê Kîv de di rojeva Wezareta Parastinê ya Amerîkayê de bûn. Berdevkê Pentagon John Kirby di daxuyaniya çapemeniyê rojane de ragihand ku Rûsya hêzên xwe yên li sînorê Ukraynayê zêde dike. Ev yek jî dibe sedema derketina şerekî li herêmê. Koşka Spî jî li ser mijarê helwesta Washingtonê diyar kir. Berdevka Koşka Spî Jen Psaki di civîna çapemeniya rojane de ragihand ku di rewşeke dagirkerina Rûsya ya Ukraynayê wê destwerdaneke leşkerî ne di vebijêrkên wan yên destpêkê de bin. Psaki anî ziman ku wê li ser destwerdaneke li hember Ukrayna, Serokê Amerîkayê Joe Biden hempîşeyên xwe yên Rûsyayê Vladimir Putin hişyar bike. Di rapora îstixbarata Amerîkayê de derketibû holê ku Rûsya 175 hezar leşkerên xwe li sînorê Ukraynayê bi cih kiriye. Wêneyên ku di çapemeniya Amerîkayê de derketine jî metirsiya planê eşkere kiribû. Belê di mijara Ukraynayê de metirsiyeke zêde heye. Ev metirsî ne tenê di çarçoveya şerê navbera her du welatan de ye, ji ber ku Ewropa êrişeke li dijî Ukrayna li hemberê xwe dibîne, ji xwe her li ser vê mijarê helwesta Dewletên Yekbûyên Amerîkayê jî yek ji xalên herî zêde tê mereqkirine. Di nava van mereq û fikaran de îro wê Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden û Serokê Rûsyayê Putin biaxivin. Lê beriya vê axaftinê Biden bi lîderên Ewropayê re civiya û aliyan li ser rêzgirtina ji serweriya xaka Ukraynayê re jî li hev kirin. Beriya vîdyokonferansa ku Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Joe Biden û Serokê Rûsyayê Vladimir Putin geşedanên li Ukraynayê binirxînin, Biden bi lîderên Ewropayê re hevdîtin pêk anî. Koşka Elîze ya Fransayê bi daxuyaniyekê ragihand ku serokên dewlet û hikûmetên Dewletên Yekbûyî ya Amerîka, Fransa, Almanya, Îtalya û Îngilîstanê doh êvarî bi rêbaza telekonferansê li hev civiyan. Di daxuyaniyê de hate gotin, lîderan li ser rêzgirtina ji Ukraynayê re li hev kirine. Her wiha ji bo parastina aştî û ewlehiya li Ewropayê jî wê bixebitin. Lîderan bang li Pûtîn kirin ku ji bo çareserkirina nakokiyên li rojhilatê Ukraynayê bi riya diyalogê danûstandinan bidomînin. Amerîka jî ragihand ku ew ê bi Kîev û hevalbendên wê yên li Ewropayê re hevkariyê bikin. Koşka Spî jî di daxuyaniya xwe ya piştî hevdîtinê de diyar kirin ku komê li ser rêbaza dîplomasî ya ku weke tekane riya pêşîgirtina şerek li herêmê li hev kiriye. Ji ber ku Rûsya ev demekê leşkeran dişîne ser sînorê Ukraynayê, fikarên êrîşekê li dijî welat derdikevin pêş. Li gorî nûçeya Washington Postê ku di dawiya hefteya borî de li ser bingeha analîzên veşartî yên yekîneyên îstixbarata Amerîkayê hat weşandin, Rûsya amadekariya dagirkirina Kîevê dike. Di nûçeyê de hat îdiakirin ku operasyon wê bi 175,000 eskerên ku berê xwe dane sînor bên kirin. Li gel ku Pentagon li ser van îdiayan nirxandinek nekiriye, lê Moskova van îdiayan red dike. Li aliyê din Rûsya îdia dike ku Ukrayna ji aliyê welatên rojavayî ve li dijî wê tê çekdarkirin. Beriya civîna bi vîdyo konferansê ya di navbera Biden û Putin ku wê îro pêk were, wê Wezîrê Karên Derve yê Amerîkayê Antony Blinken bi Zelensky re biaxive. Ji aliyê din ve tê çaverêkirin ku Biden piştî hevdîtina xwe ya bi Putin re bi xwe telefonî Zelensky bike û derbarê hevdîtinê de wî agahdar bike. Berdevkê Kremlînê Dmitriy Peskov doh got, Moskova hêvî nake ku serkeftinek ji danûstandinan derkeve lê axaftin her tim baştir e. Berê bînerên hêja belgeyên Pandora ku li cîhanê maske ango rûpoşa li ser rûyê gelek kesan rakirî bi navên cuda careke din di rojavê de ye. Ji Tirkiyê navê 131 kesan di biheşta revandina bacê de ku cihê xwe girtî hene. Ji van kesên berê yên di erkên bilind yên wezîrtiya li Tirkiyê de jî hene. This leak is really Panama Papers on steroids. This is the Pandora Papers because we think we're opening a box. Konsorsiyoma Navneteweyî ya Rojnamevanên Lêkolîner di lêkolîna xwe ya Pandora Papers de belgeyên nû eşkere dike. Di nava van belgeyan de siyasetmedar, karsaz û gelek kesayetên din çawa berê dirav veguhestin bi hiştên bacê, Lêkolîna Pandora Papers a nû ku ji hêla konsorsiyomê ve hatiye parvekirin, ji 117 welatan zêdetirî 600 rojnamevan beşdar bûne. Ev jî li ser bingeha nêzî 12 milyon belgeyên ku ji 14 şirketên qanûn û şêwermendiya darayî yên ku li 31 welatan kar dikin derketine. Di lîsteya ku îro hate weşandin de 131 navên din jî hene ku ji Tirkiyê pere diguhezînin şirketên darayî. Ji van xwediyên şirketên daryayî 114 Alcogal û 17 kirêdarên Fideltyê ne. Pandora Papers bal kişand ser Tirkiyê ku şirketên mezin ên camaweriyê û dibêje, ev şirket dahata xwe vediguhezînin bi hiştên bacê. Di nava belgeyên ku hatine eşkerekirin de malbatên Serokkomarê Ezrebeycan Îlham Aliyev, Serokwezîrê Çekyayî Andrej Babîs û Serokê Ukraynayê Vladîmîr Zelenskey, Serokwezîrê Lubnanê Necîb Mîqatî û Serokê Kenyayê Uhuru Kenyatta, Serokê Ekvador Guillermo Lasso Mendoza, Serokê Şîliyê Sebastian Pinera, Serokwezîrê Brîtanyayê Tony Blair jî hene û her wiha peywendiyên hejmareke mezin ji siyasetmedar û serokên dewletan bi derve re eşkere kir. Konsorsiyoma Navneteweyî ya Rojnamevanên Lêkolîner diyar dike ku ji ber berjewendiyên gel van agahiyan diweşîne. Di gel ku navê kesek an şirketekê di belgeyên eşkerekirî de neyê vê wateyê ku wî an jî wê bi neqanûnî an nerast tevdigere. Konsorsiyoma Navneteweyî ya Rojnamevanên Lêkolîner dibêje, bi riya van agahiyan ew ronahiyê didin ser ziyanên ku li sîstemê tê kirin. Piştî sisiyê cotmeha 2021 an belgeyên Pandora hatine weşandin, rayedarên Pakistan, Meksîka, Spanya, Berazîlya,. Sri Lanka, Ustralya, Panama û deverên din soz dane ku lêkolîn li ser xwediyên deryaya bikin. Van belgeyan bandoreke zêde li Ewropa û Amerîkayê jî kir. Konsorsiyoma Navneteweyî ya Rojnamevanên Lêkolîner ragihande ku wê di sala 2022 wan de belgeyên nû jî werin weşandin. Belê bînerên hêja em bi Iraqê dewam bikin li bajarê Basra yê Iraqê teqîneke bi hêz pêk hat li gorî agahiyên destpêkê çar kesan jiyana xwe ji dest dane û herî kêm jî 20 kes birîndar bûne. Di saetên nîvro de li nêzî xwaringeha Cenova ya nêzî nexweşxaneya Komarî ya Basrayê teqîneke bi hêz pêk hat. Li gorî agahiyên destpêkê ku şaneya ragihandinê ya artêşa Iraqê belav kirine, Di encama teqînê de çar welatiyan jiyana xwe ji dest dane û bêtirî 20 jî birîndar bûn. Ji ber bandora zêde ya teqînê fikarên zêdebûna jimara miriyan hene. Piştî teqînê jimareke zêde ya ambulans û tîmên agirkujiyê berê xwe dan herêmê. Hate gotin, teqîn bi rêya motosiklêteke bombebarkirî pêk hatiye. Kesên jiyana xwe ji dest dane jî di nava wesayîta li nêzî teqînê de bûn. Li Etiyopya şerê di navbera Eniya Rizgariya Gel ya Tîgrê û artêşa welat de dijwar bûye hikûmeta Etiyopyayê ragihand ku wan du bajarokên stratejîk ji bin kontrola hêzên Tîgrayê derxistiye. Hikûmeta Etiyopyayê ragihand ku wan her du bajarên stratejîk Dîsî û Kombalaç yên li bakurê welêt ji nû ve bi dest xistine. Nivîsgeha ragihandina hikûmetê bi peyamekê li ser Twittera xwe de got, Hêzên ewlekariyê bajarên bazirganî û pişesaziyê DCO Kombalaçê rizgar kirin. Beriya mehekê Eniya Rizgariya Gel ya Tîgrayê her du bajarên navborî kontrol kiribûn. Hikûmeta Etiyopyayê di duyê mijdarê de ji ber êrişên Eniya Rizgariya Gel ya Tîgrayê li welêt rewşa awarte ragihand. Li dijî êrişên muhtemel yên Tîgrayê yên li ser paytext Adîs Ababa hêzên erka parastinê jî hatin avakirin. Çarê mijdara 2020an artêşa Etiyopyayê li dijî herêma Tîgrayê dest bi êrişê kiribû. Her çiqasî di nava sê hefteyan de artêşê serkeftina xwe ragihand jî lê nekarî li herêmê xwe bigire. Ji ber wê yekê neçar ma ku ji herêmê bi paş de vegere. Hêzên Tîgrayê ku careke din hêza xwe komî ser hev kirin, dest bi êrişan kirin. Ji ber şerê ev saleke li herêmê dewam dike, nêzî du milyon û nîv mirov koçber bûn. Her wiha Pêwîstiya bêtirê heft milyon kesî jî bi alîkariya mirovî heye. Li Sûdanê careke din xwepêşandêr li qada bûn bi hezaran xwepêşandêrên li paytext Xertûmê û bajarên din meşiyan bi yek dengê daxwaza rêveberiyeke sivîl a li welat kirin. Di xwepêşandanên doh li paytext Xertûmê hatin lidarxistin de jî bi deh hezaran kes beşdar bûn. Xwepêşandêr ber bi Koşka Serokkomariyê ve meşiyan. Piştî vê yekê polîsan destwerdan kir û bi bombayên gazê êrîşî xwepêşandêran kir. Xwepêşandêr daxwaza rêveberiyeke sivîl dikin. Lê li dijî vê yekê artêş hêzeke zêde bi kar tîne. Di xwepêşandanên ji roja destpêka darbeyê heta niha 43 kesan jiyana xwe ji dest dan. Xwepêşandêrên ku bi awayeke rêkxistinkirî dest bi çalakiyan dikin, ragihandin ku wê 13, 19, 25 û sihê Kanûnê jî li qadan bin. Meşên protestoyî yên li Xertûmê jî sinûrdar neman. Di heman demê de li gelek bajarên Sûdanê bi beşdariya bi hezaran kesî û gotina sloganên xwepêşandan hatin lidarxistin. Piştî darbeya leşkerî ya 25 Cotmehê li Sûdanê aloziya heyî hîna jî zêde bûbû. Ji wê rojê ve li welat xwepêşandêr dadikevin qadan û bertek nîşanî artêşa darbekar didin. Her çiqasî di navbera artêş û hikûmeta Serokwezîr Ebdullah Hemdok de lihevkirin pêk hat jî lê kolanên Sûdanê ji xwepêşandêran vala nebûn. Li Almanyayê serdema hikûmeta koalîsyonê dest pê dike, hikûmet ji heşt jin û neh mêran pêk tê û serokwezîr jî Olaf Scholz e. Piştî lihevkirina Partiya Sosyal Demokrat, Partiya Demokratên Azad û Keskan li Almanyayê hikûmeta koalîsyonê tê avakirin. Namzetê Sosyal Demokratan Olaf Scholz wê sibe li meclîsê piştî merasîma sondxwarinê bi awayeke fermî bibe serokwezîr. Heman rojê wê endamên kabîneya hikûmeta nû jî dest bi erka xwe bikin. Hikûmet ji heşt jin û neh mêran pêk tê. Beşdarkirina wezîran jî wiha ye. Wez Serokwezîrtî û şeş wezîr ji Partiya Sosyal Demokratan, pênc wezîr ji Partiya Keskan û çarên din jî ji Partiya Demokratên Azad in. Bi vî awayî wê dawî li desthilatdariya 16 salan a Tifaqa Xirîstiyan û Angela Merkel jî were anîn. Belê bînerên hêja ger rewşeke aloz û awarte li Lîbyayê dernekeve 24 ê vê mehê hilbijartina giştî wê li welat pêk were lê pêşbaziya di navbera namzetan de nîşan dide ku wê ev hilbijartin bi awayeke hêsan derbas nebe piştî Seyfulîslam Qezafî û Dîbeybe astengiyên li pêşiya namzetiya Xelîfe Hefter jî rabûn. Piştî şerê navxweyî yê deh salên derbasbûyî, cara pêşî wê li Lîbyayê hilbijartinên serokatiyê û parlamentoyê pêk werin. Ji 73 namzetên serokatiyê herî zêde navê sê kesan derdikeve pêş. Ew jî ev in. Kurê lîderê berê yê Lîbyayê Muammer Qadafî, Seyfulîslam. Serokwezîrê Hikûmeta Netewî Ebdulhemîd Debîbe. Li Lîbyê. Û fermandarê artêşa Lîbyayê Xelîfe Hafter. Piştî serlêdanên ji bo namzetiya her sê kesan jî daxwaza betalkirinê hatibû kirin. Destpêkê astengiyên li pêşiya Seyfulîslam û Debîbe ji holê hatin rakirin. Herî dawî jî Dadgeha Bajarê Zawiyê serlêdana ji bo betalkirina namzetiya Hafter qebûl kirin. Li gorî nûçeya televîzyona El Ahrar a Lîbyayê, Dadgeha Temyîz a Terablusê biryara xwe a têkildarî mijarê eşkere kir. Dadgehê daxwaza betalkirinê red kir û bi vî awayî astengiyên li pêşiya namzetiya Hafter ji holê hatin rakirin. Niha her kes li benda helwesta Komîsyona Bilind a Hilbijartinê ye. Lewma piştî ku komîsyonê lîsteya dawî eşkere bike, wê navê namzetan jî were zelalkirin. Belî hêje li Endonezya di teqîna volkana Semora ku pêk hatî de zirareke mezin çêbûye heta niha 34 kesan jiyana xwe ji dest daye û li herêmê xebatên ji bo lêgerina 26 kesên winda jî dewam dike. Çarê Kanûnê li volkana Semeru ya 3676 metre bilindahiya li rojhilatê girava Java ya Endonezyayê ye teqînek mezin pêk hatibû. Li gorî daxuyaniyên herî dawî ya rayedarên herêmî jimara miriyên di karasetê de derketiye 34an. Her wiha nêzî sed kes jî birîndar bûn. Hate diyarkirin ku xebatên lêgerinê yên ji bo 26 kesên winda jî dewam dike. Ji 19 cihên li derdora volkanê bi tevahî 1700 kes ji bo cihên ewle jî hatine veguhestin. Herî dawî li herêmê di Çileyê de li çiyayê navborî teqîneke bihêz careke din pêk hatibû. Di wê demê de ti ziyanên canî pêk nehatibû. Belê sibata 2022 li Çînê yek ji pêşbirka mezin yên sîparê Olîmpiyata zivistanê dest pê dike, Amerîka bi îdaya ku rêveberiya Çînê mafê mirovan binpê dike, biryar da ku di warê dîplomatîk û fermî de vê olîmpiyatê boykot bike. Di navbera çar û bîstê Sibata 2022 de wê ev olîmpiyata zivistanê li Çînê dest pê bike. Serokê Amerîkayê Joe Biden beriya mehekê ragihandibû ku ji ber binpêkirina mafên mirovan dibe ku ew olîmpiyatê boykot bikin. Li ser mijarê berdevka Koşka Spî Jenny Psaki jî doh helwesta welatê xwe eşkere kir. Psaki anî ziman ku tişta Çînê li herêma Sîncanê dike qirkirine û got, Ji ber berdewamiya zilma li dijî gelê Uygur rêveberiya Biden biryar daye ku di warê dîplomatîk û fermî de Olîmpiyadê boykot bike. Li gorî vê Washington wê li ti nûnerên xwe neşîne Pekînê. Wezareta Karê Derve ya Çînê li dijî biryarê ya Amerîkayê nerazîbûn nîşan da. Berdevkê Balyozxaneya Çînê ya li Washingtonê Liu Bojing jî got, Ev yek wê bandorê li Olîmpiyatê û serkeftinên wê neke. Berê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanî û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.